Navê min Nûdem Yaman, ez yek ji endamê Koma Hêviya Şanoyê hêviyek da û armanca me destpêkê hatina vir bi taybet weke şano em dixwazin li Rojavayê Kurdistanê wataya şano armanca şano di Rojavayê Kurdistanê de bidin lêsandin û çanda ku ji me ji mexmûrê girtî û şanên ku me ji mexmûr girtî me dixwast li Rojavayê Kurdistanê bi tûrekî vê şanoyê xwe pêşkêş bikin. Şanoyê xwe destpêkê li Kobanê me pêşkêş kir û piştî wê jê me li dirbêsî şanoyekê li vir temaşe kir. Bi rastî jî asta şanoya vir pir pêşketiye û me ji bi rexmê ku me perwerdeyekî wisa astekê mezin me derbat nekiriye lê bi hestên xwe bi xwastekên xwe ku ji şanoyê re me dixwast şanoyê xwe li vir pêşkêş bikin. Gava ku lingê xwe avê di nava xaka Rojavayê de hestên cida bi taybet alî şoreşê de di diçî ku derê wêneyekê şehîdekê me li wê heye di Kobanê li cihê berxwedana gelê Kurd bi taybet berxwedana dilê hemû kesan de ev cih me li vir pêşkêş kir bi taybet jî bandurekê xwe di nava gel de çêbû gel hindek jî bandur bûn piştî wê jî me dest pê bikin îro me li Qamişlo pêşkêş kir em ê sibe li Dêrikê li her cihê ku me gotin em ê bixwe bigorin bixwe bigihîn gelê xwe em ê biçin li wê derê şanoyên xwe yên heyî bi pêşkêşî gelê xwe bikin û em hêvîdarin ku ev şano bi dilê wan be